Her bajar û bajarok bi xwarinekî xwe meşhûr e li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî gelek bajar bi dewlemendbûna cureyên xwarinê û bi tama xwarinê meşhûr in. Bajarê Amed yek ji wan bajara ye ku bi cureyên xwarinê xwe ve bi nav û deng e. Lê di nava xelkê de herî zêde bi xwarina jê re dibêjin dolmeya ji parsûyê tê nasîn. Lewra dolmeya ji parsûyê bezza tê çêkirin gelek bi tame. Di heyva Remezanê de jî aşpêşên xwaringehên Amedê di her şîvê de bi taybet vê xwarinê çêdikin. Valla vî qabûr ew ke qaburga dolması yani gelek xweş e yani ek misafirê me ji derve ji têne mutlaka heta qaburga dolması nexwe narin yani qaburga xweş e. Çünkü qaburga goştê heywanê biçûk e berxa ye qaburga me gelek xweş e yani. Em navayê dixelişînin bi derzî û ben hem xwe didirûn devê wî û din ser agir. Dolmeya ji parsûya heywanan tê çêkirin. Di nava xwarinê de birinc, bêyî, filfilê sor û reş û baxek baxdanosê ye. Aşpêş hemiya tevliyev dike û parsûyê tije dike. Dûrê jî bi taw û derziyê dudûre. Herî dawiyê jî sîniyek dike bin beroşê ku bila neşewte. Ser de jî parsûyê dadîne û straqiyek av ber dide ser agir. Aşpêş amaje pê dike ku çêkirina wî hêsan e. Lê xiradên ku dikevin nav divê bi pîvan be û bi tem be. Birincî em dixin navê vî birincî li Diyarbekirê ye qinavê min Qaraşdağ birincî Kankilê Bîyîvê dixin navê em Îsot dixin navê em Reyhan dixin navê Xoya wî ye Mana dixin navê lê ev dixin nava wî. Parsiya ku bi birinc û bi bêyî ve hatibû dagirtin li ser tifikê tam 4 saat keliya. Piştî 4 saat êdî parsû ji bo xwarinê amade ye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.